Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê ji we roj ha Seqayê û barana xurt ya ku van her du rojan ji xwe li herêmê bi giştî bariya û taybet li bajarê Qamişlo ji xwe hinek pirsgirêkên girêdayî sirfa sihî çêbûbûn, av li hin cihan kom bûbû, Derwasî hin malan li hin taxan bibû, ji bo ku em nas bikin çawa ev rewş hate birêvekirin ji aliyê şaredariyê û saziyên din, niha bi rêya telîfonê birêz Serdar Elî Hisên ji Rêvebertiya Beşa Serfa Sihî ya Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi rêya telîfonê tevlî bernameya me dibe, Dembaş mamoste Serdar. Dem baş dem baş te çawa ye şad. Spas ji bo tevlîbûnê Birêz Serdar ji bo ku em behsa rewşa han bikin ya ku baran bariya li herêmê taybet li bajarê Qamişlo em ji te nas bikin rewşa han çawa bandor li bajarê Qamişlo kir li taxên wê kir em ji te nas bikin rewşê. Walla barana vê dawiyê hat yanî me berî heziriyê xwe serê çile di me heziriyê kirine inu ji bo xatirê çile kam ne inu barana ev hat. Belê. Ev barana hat piçikî kêmanî ketibû alî kar ji ber ev kesê me nî ê ji Efrînê me Efrînê wa hatibûn piçikî kar kêm bûbû ji aliyê yanî dext çêbûbû ser kar nebo kêm bûbû dext çêbûbû. Û baran hat yanî em karê xwe rabûn yanî ke beledî ke miya ke feniyek ji pêş yanî belediyek ji xistin herekê di roja baranê de yanî wek halet tewar cem e çi Belê. Niha li li bajarê Qamişlo baran bandor li hemû taxan kir, li hemû aliyan kir yan cihên hebûn bêhtir pê bandor bûbûn av bêhtir lê em bêjin herikîn. Kîjan tax bûn? Na ê gelekî jî tadel wa hat aliyê Cum'ayê bû. Belê. Û aliyê Neqilberrî ew cem dewara a texçiya wan a ew li wê dekî hew wekî du bajar na. Yanî ne Kornîş, ne Hilêriyê, ne Xerbî, ne Qudûrbek, ne Enteriyê, ne Tedî berê lê aliyê Enteriyê gelek çêdibû ew nakiştin ew. Belê. Niha li van her du cihên te anî ziman bêhtir ew rewş çawa bû? Gelek em bêjin dîmenên cimeyê rastî me dîtin. Gelekî ji ber belkî çemê cimeyê ew wek lehî jî hebû. Niha rewş li wir çawa bûn dema ku tîmên we çûn wan her du deveran çawa dîtin, çawa hewl dan çareser bikin, xebata wan çawa birêve çû? Aliyê Cum'ayê ew waya yanî di roja baranê bi xwe de GBC çûn û me vekir me yanî berda çolê û me ser mala da alî. Belê, li hemû malan av derbas bûbû? Na, na, ne hemû mala. Ê aliyê çiyayî ê rê. Belê. Ew derbasî malê wa bû û do jî teksa zincîr me şand wê derkê, wê derkê vekirin me tedî me û miya huzûr tesîr kir. Çem giş paqij kir heya rê û piştî rê jî yanî riya a ri Cum'ayê a ri Tirbisbî ew jî pişt wêna paqij kir heya mesafetekê yanî ji bo baran bê Ev pirsgirêk dernekeve carek dî. Yanî înşallah çê nabirê Swêdekê. Baş e. Niha aliyê cemayê em dikarin bibêjin we vê pirsgirêkê çareser kiriye niha. A çareser bû înşallah serê sedî sed înşallah. Aliyê neqilberrî çawa yî? Neqilberrî ewaya ji dewara Taxçiya heta neqilberrî ewaya li wê derkê berî yanî çend mehkî hebû diket xeta reîsî de. A dirima sebê hara teya. Ewaya hebû diketê dê yanî di riya feniyê re û belediyê re me da şerîkakê gi pê rabi şerîke yanî zû bi karê xwe ranebû rabû û fesix pêr çêkirin û me da şerîkak dê yanî mutehid û ni şerîke ni gi pê rabin ê ev baran hat û ev cewê baranê mutehid nika tê bişuxile me çawa kir yanî jê û vir de me fethe vekir ser ceqceq ew jî yanî me jê tenfîz çêkiriyê na neheq e yanî di yanî saetekê duwa baran sekine av namîne. Belê. Yanî ne etlek daimî bes baran saetkê dua bisekine av dadikeve yanî. Belê. Ew jî înşallah pêşî dê hel bibe. Te behsa hevkariya li gel Rêveberiya Avê kir mamoste Serdar. Niha ev gavek jî hat avêtin ji bo vê rewşa awarte ya xizmetguzarî ku şaneya awarte yan xeliyek xeliyak ji bo vê ezmê hatiye amadekirin. Derbarê vê şaneya han ya ji bo çareserkirina vê krîza han çawa hat amadekirin, ji kîjan beşan pêk tê em ji te nas bikin. Ev ev ê tewar çêbûn Mekteba Sirfusihiyê, Daîra Miyahê Fenniyeyê, Mer'abê û Reîsa Belediyeyê jî ew jî muşrifê ser kamil in yanî. Belê. Yanî çar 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 beş in. Belê çar beş wek şaneyê krîzê hatiye amadekirin niha wê çawa kar bikin û karê wan awayê karê wan çawa yê wê çawa hevsengiyê çêkin ji bo vê krîza han ji ber hîn rewşa seqayê ne diyar e û ji bo dema bê jî eger wê ev şane berdewam bi bi vê hevsengiyê. Ne alîkar yanî haziriye me jê henim her çar qisim haya yanî em cahizin yanî ji bo teware ji bo em derkevin yanî êana pirsgirêka cem me mayê mayê a anêne qirberî tenê yanî wê tiştek çê bibe ew wê de pirsgirêk hebe em em jê cahizin yanî. Belê û ji bo pêşwazîkirina em bêjin têkiliyan ji xelkê tîmên we amade ne kengî bi çawa bi eger rewşek çê bibû? Reqema tewarê heye a belediyê, belediye wa diriya elama belediyê re yê. Kiyan miletî kiyan saetê bi, bi şev bi, bi ro bi, kê çiqas kingî lêxînin elm didin me ji berî mecmûa key a tewar a belediyê. Em bi wê mecmûeyê de ne ra ê me yê elamê çînî ji me re mubaşereten em tedexil dikin. Yanî saet çendê bi şev bi yanî em Tim bi tewari de ne. Baş e mamoste eger tiştek hebe min nepirsî yan xalek kerem bike. Na tu sax bi saeta we jî xweş. Gelek spas ji bo te birêz Serdar Elî Hisên Rêvebertiya Beşê Serfa Sihî ya Şaredariya Gel a Bajarê Qamişlo bi riya telefûnê te bi me re bû gelek spas.